Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Eloka Melle. Eloka Melle. Rojekê ji rojên zivistanê dinya baran e, Melle ji jina xwe re got, De rabe vê eloka me serjêke û ji me re bike şîv. Ji ber ku dinya baran e ti mêvan nayên. Jinik rabû elok serjê kir û birincek taze li ber çê kir, êvarê ber rojava rahişt mersefê ku li ber mele deyne, ji nişka ve mêvanekî wan hat got êvara we bixêr. Jinkê rabû hema merkeb hilda û mersef kir bin merkebê. Belê yê mêvan dît û bêhna birinc û goştê elokê kete bêvla wî. Mêvan rûnişt. Mele ji jina xwe re got ka te çi şîv çêkiriye? Jinkê got min ti tişt çê nekiriye. Jinik rabû tasek dew û nanek li ber mêvanê xwe danî. Mêvan parîk di do xwarin û destê xwe ji xwarinê kişand û got Xwedê zêde bike. Wê şevê şev Wê şevê şevbuhêrka xwe kirin. Cihê mêvan nêzîka merkebê danîn û cihê xwe li hêla din danîn. Piştî mele û jina xwe ketin xew, yê mêvan hêdî bi çar piya hat merkeb hilda û kete ser goştê elokê û birinc têr xwar. Paşê çaroxa mele li ser birinca mayî danî û hat ser cihê xwe û xwe ramidand û kuxiya. Mele şiyar bû, got mêvanê delal tu hê şiyar î? Yê mêvan got belê. Her du qasekê bi hev re mijûl bûn. Mele ji mêvan pirsî navê te çi ye? Got navê min Osman e. Mêvan ji mele pirsî, got Seyda emrê te çiqas çêbûye? Mele got nêzîkî 40 salî. Mele ji mêvan pirsî ka emrê te bûye çi? Mêvan got, Ez bi xwe nizanim, lê diya min rehma Xwedê li miriyê we be lê be. Tim ji min re digot, sala ku Osman Paşa êrîşî keleha Elo Begê kir û Elo Beg jê derxist û Çarox Beg li şûnê danî. Wê çaxê ez bi çar piya diçûm. Mele fikirî got bi Qur'ana min xwendiye, min ev tarîx di kitêbê de nediye. Mêvan got, Seyda, sibehê qenc li kitêbê binihêre tê wê tarîxê bibîne. Serê sibehê zû yê mêvan rabû û riya xwe girt. Mele rabû li mêj kir û rûnişt û ji jina xwe re got, Ka wê mîrata şîvê werîne. Ez ji nêza ketim. Jinkê berê xwe da merkebê, merkeb hilda çi bibîne? Go sê pe'r goşt hatiye xwarin û nîvê mersefa birincê û çaroxa mele li ser birincê hatiye danîn. Hema jinik rabû û rahişte mersefê. Tev li çaroxê li ber mele danî û got de bixwe. Xwelîsero, mane bêbavo ji te re ta bi derziyê vekir. Ma te fêm nedikir. Ma wê melê reben çi bêje? Rabû nanek bi tisî pûrisand û derket. Berê gotine malê nexwarî yê zalima ye. Çikûzî gelekî nebaş e. Xwedê hez ji xesîsa nake. Bela yek comerd be. Min ji we re got, hûn jî belav bikin, hûn her sax bin. Bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em spasiya guhdar û bînera dikin û spasiya hevkarê xwe ser weşana zindî û kontrolê dikin û heta xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.